Ji bernama pêşbirka Dirbêsiyê careke din em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pêşbirkê bi we re çêkin. Ji xwe wekî her tim jî di destpêkê de pirsa me nî destpêkê heye piştre sê pirs jî tên. Ji xwe niha jî em li kolan in em bi hev re biçin pirsê pêşbirkê ji wan bikin. Dema te xweş be. A te xweştir ye ehl û sehl e serçavê min. Çawa rewşa te çi? Wala elhemdulillah. Em destpêkê te nas bikin. Necîm Celal Tahir. Serçava. Ji xwe niha jî pirsek me heye. Pirsa me ya destpêkê dibêje çend sal di ser rizgarkirina Reqayê re derbas bû? Xwedê 2000 û teqrîben heşt sal çêbûye. Dibêje heşt sal. Heşt sal e. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe ya duyemîn jî bibin. Pirsa me ya duyemîn dibêje Çiyayê Licê li kû de dikeve? Çiyayê kû de? Licê li kû de dikeve? Ya li Bakur ya li Kurdistanê. Ew bi xwe li Kurdistanê ye. Tu dibêje li Bakur e? Na, li Kurdistanê. Bakurê Kurdistanê. E. Bersiva xwe teqez dike? E. Ji xwe em ji te dibêjin pîroz be, tu bi me re bi ser ket. Carek din pîroz be, saeta te xweş. A te xweştir, mala we ava be û serketin ji we re. Dema te xweş bi xalo. Dema te jî xweş bi. Çawa ye rewşa te çitur ye? Walla elhamdü şükür ji Xwedê re baş e. Baş e Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Walla ji min re dibên Ebû Ristan ez hemal im û ez firna çixul im û ez têm ana vay çinqalê min re ez ê herim cihê hemaliyê. Berê te li wê de ye karê te. Berê min li wir e. Belê Xwedê qewetê bide te xalo. Xwedê te bihêle. Sax be xalo em pirsa xweş te bikin. Pirsa me dibêje ya destpêkê çend sal di ser rizgarkirina Reqayê re derbas dibe? 2014 bû. Yanî çend sal li ser derbas dibe? Ev bîst û ketî 25 ev dora heşt neh sal çêbûyî. Heşt ya neh? Neh sal. Biborîn xalo bersiva te şaş bû. Saet xweş. Ehlen û sehlen ser çava. Dema te xweş be. Ser çavê me û ser li xwe gize serê me. Çawa ye? Walla baş sax elhamdulillah. Em destpêkê te nas bikin. Navê Mihemed Fewaz Ebdilqadir ji Dirbêsiyê me. Ser çava ji xwe niha jî tu di dikana xwe de yî. Karê te çilo ye? Karê min baş elhamdulillah baş. Baş e. Ha. Belê ji xwe em pirsa destpêkê jî ji te bikin. Pirsa me dibêje çend sal di ser rizgarkirina Reqayê re derbas dibe? Ev teqrîben heşt sal çêbûyî. Teqez dike? Ha, heşt sal. Belê ji xwe rast e ew heşt sal derbas bû. Em niha jî derbasî pirsa xwe ya duyemîn dibin. Pirsa me nî duyemîn jî dibêje helbesta Kurd û Kurdistan ya kîja helbestvanî ye? Kîca yekê çi bû? Cegerxwîn. Tu dibêjî ya Cegerxwîn? Cegerxwîn e. Belê ji xwe bersiva te jî rast e, tu bi me re bi ser ket. Ji bona te jî pîroz be, saeta te xweş be. Serçavê me lo sela ser serê me lo selewat. Dema te xweş bi xalê. Erf sela te jî xweş be serçava. Tu çawa yî rewşa te çi? Walla hûn baş in, hûn baş in em jî baş in elhamdulillah. Em baş in, sax be. Xwedê bikin tüm baş bin. Destpêkê em te nas bikin. Navê me Elî ji min Ebû Hisên Dirbêsî. Ser çava xalo. Xalo ji xwe niha jî pirsa min î destpêkê heye. Pirsa min î destpêkê dibêje çend sal di ser rizgarkirina Reqayê re derbas dibe? Çend sal ser sereftkirina Reqayê? Rizgarkirina wê. Ya bi Xwedê ve ya nizanim wela. Heşt sal derbas bî ya neh sal? Ê wela di wan dora yê dibê ya heşt ya neh. Îna yekê bêje. Ez bêm belkî heşt e. Teqez dike. Ya. Belê xalo ji xwe ew heşt sal derbas dibe. Em derbasî pirsa xwenî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje helbesta Kurd û Kurdistan ya kîja helbestvanî ye? Kîja helbestvanî ye? Yanî çilo min fehm kir? Şi'r ya Kurd û Kurdistan a kîja helbestvanî ye, kîja şairî ye? Yanî kîja çilo yê ji bo ez fehm bikim helbesta. Ew şi'r xalo helbest ya Kurd û Kurdistan a kîja. Helbestvaniyê? Ez fehm nakim vê ya. Te nas nekir? Na walla. Biborîn xalo ji xwe te nas nekir. Saeta te xweş be. Ehla û sehla serçava gelkî bi xêr. Dema te xweş bi xalo. Ahlen û sahlen ser çava. Çawa yî rewşa te çilo ye? Xweş e razî xwe dîmanê bi te di baş. Sax bi xalo. Em destpêkê te nas bikin. Fewciyê Dadoş. Ser çava xalo. Ahlen û sahlen. Xalo em pirsekê ji te bikin. Pirsa me dibêje ya destpêkê. Çend sal li ser rizgarkirina Reqayê re derbas dibe? Çend sal? Yanî Reqayê Roja heval ketêne yanî. Kengî hat rizgarkirin? Ê wela vaya ez nizanim. Zanim. Em hinekî alîkariya te bikin. Heşt sal derbas dibe ya neh sal? Wela ez dibêm belkî bo heşt sal. Belê ji xwe rast e ew heşt sal derbas dibe. Pirsa min î duyemîn jî dibêje Çiyayê Licê li kû derê dikeve? Çiyayê Cûdî? Licê. Licê li Tirkî dikeve. Dibêje Bakurê Kurdistanê. Li Tirkî dikeve. Belê ji xwe bersiva te rast e, tu bi me re bi ser ket. Carek din pîroz bi xalo saeta te xweş be. Xwedîmanê te di xweş te razî bi ahlen we sehlen ser çava. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dirahanê jî gera me li bajêr bi dawî bû. Niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê bersivê jî ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa me nî destpêkê jî digot, Çend sal di ser rizgarkirina Reqayê re derbas dibe? Ji xwe ew heşt sal derbas dibe. Gê di bîstê Cotmeha 2017 de Reqa hat rizgarkirin. Rizgarkirin bi destê şervanê Qesedê ji xwe pêk hat. Di vê roja hanê de şervanê Qesedê hêvî ji gelê Reqayê re vejîn kir. Pirsa me yekemîn jî digot, Şehîd Bêrîtan kengî şehîd ket? Ji xwe Şehîd Bêrîtan dersên li ser wêrekariya jinên Kurd da dijmin û îsbat kir ke jin bi xwe ji bona xwe, ji bona gelê xwe, ji bona welatê xwe jî dikare her tiştî bike. Ji xwe ew di 25 Cotmeha 1992 de şehîd ket. Pirsa me sêyemîn jî digot, Helbestvan helbesta Kurd ya a Kurd û Kurdistan ya kîja helbestvanî ye? Ji xwe ya helbestvan Cegerxwîn e. Ge ew dê 22 Cotmeha 1984 de li Stockholmê koça dawî kir. Pirsa me nî herî dawî jî digot, Çiyayê Licê li ku derê dikeve? Ji xwe ew li Bakurê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlek wê bersiv jî me ji we re diyar kir. Li vir jî em ji we re dibêjin bi xatirê we.